Keçê gundê me tev kes navêje pêvê. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê. Keçê gundê me tev kes navêje pêvê. Tu sêva xelatî tu hingî vê welatê. Tu ava Feratê sing ji zever û zîvê. Tu sêva xelatî tu hingî vê welatê. Tu ava Feratê sing ji zever û zîvê. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê. Keçê gundê me tev min kes navêje pêvê. Ez ji te dûr ketim min e xwest bibim kovan. Dîsa ketim davan ez bûm dildarê sêvê. Ez ji te dûr ketim min e xwest bibim kovan. Dîsa ketim davan ez bûm dildarê sêvê. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê. Keçê gundê me tev min kes navêje pêvê. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê. Keçê gundê me tev min kes navêje pêvê. Ez ketim tora wan her du çav û keziyan. Tora biskûlê van dêma ji felqayvê. Ez ketim tora wan her du çav û keziyan. Dêma biskûlê van dêma ji felqayvê. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê. Keçê gundê me tev min kes navêje pêvê. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê. Keçê gundê me tev min kes navêje pêvê. Êvar baş hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û bernameya Hunervîn. Ji Yezdanê Dilovan lava dikim hûn hemû di rewşeke xweş û geş de bin. Xelekek nû ji bernameya we, bernameya Hunervîn dest pê dibe. Wekî her car li gel min ez birayê we Îbo Can. Mêvanê vê xelekê ku navê wî girêdayî bi her tiştê ku navê wê mozîka şoreşê ye. Awazdenerekî awarte ye. Li gorî xemgîniya di dengê xwe de awazê xwe çêdike. Hunermend û awazjen Danîş Botan e. Danîş tu bi xêrê hatî bernameya me, em gelekî kêfxweş im bi hatina te. Yaw berê te navê me gelekî bilind kir. Gelek spas. Rêz û hurmet bi rastî. Bi taybet silav û rêzê me ji ji Wek ku dibêjin hunergeha na hunergeha pîroz a ku keda wê di şoreşa Rojava de heye, hunergeha em bêjin bûyer silav û rêzê me ji karmendê wê re ji dil û can ê ser kontrol ê li ser em bêjin montaj ê li ser mozîk jenê wê ê ser wek ku dibêje ku bernamijên pîroz bernamijên hunerî pîroz li vî welatê berxwedana Rojava diweşîne. Xewn û xeyalê me hema bû em bejna xwe bi minet beramberî keda wa û keda Rojava û şehîdê Rojava em ditewînin. Ez gelkî kêfxweş im bi rastî nizanim ez îro qedereke belkî qederê du sal sê sal ez nehatibim bernama bûyer. Derfetek şeref û namûsek ji bo min, ji bo kesayet Danîş Botan wek hunermendê şoreşê yan jî Rojavayê Kurdistanê. Ez gelekî we spas dikim. Bi rêz ez nêzîkî karê we dibim. Gelek spas, em jî ji gor te ew qeysî û wesfê me da. Na bi rastî yanî em ne hunermend hestê civakê, wijdanê civakê, exlaqê civakê. Însanê hunermend gerek yanî ze xwe li ser civakê nemîne. Gelek spas. Hunermend Danîş Botan. Em herin stranekê dest pê kê. Wala em hazir in îbo qurban hûn çawa dibînin çilo de mijar stran e ka em stran e bi hevdor bêjin tu bajara min bû silav û rêzê me stran ji xwe neamine a hunermend Sîpanê Xelatê ji vê derê hetanî ew. Belê helbet em ê wê jî bêjin hunermend Danîş heya dema wê bê. Ne mişkile ye. Em dixwazin em li dengê te guhdarî bikin. Ha destpêkê de. Destpêkê em em çi ji te guhdarî bikin. Tamam stranekê. Paşê em biaxivin. Tamam ne mişkile ye. Fermo. Tu çûye vir de. Tamam. Tu çûye vir da min qet deynekir Tu çûye vir da min qet xew nekir Tu çûye vir da min to bêr nekir Tu çûye vir da Tu çûye vir da Tu çûye vir da min to bêr nekir Tu çûye vir da Tu çûye vir da Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te Her te zobir kir dilim birin kir çavem girê kir te Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te Her te zobir kir dilem birin kir çavem girê kir te. Tu çûye vir da ez ê tenê me. Tu çûye vir da ez ê sewî me. Tu çûye vir da ez bê xwedî me. Tu çûye vir da tu çûye vir da. Tu çûye vir da ez bê xwedî me. Tu çûye vir da tu çûye vir da. Dilê min te. reşka Emrê min reşka Mala min şewtante Her te zobir kir Dilem birin kir Çavem girê kir te. Dilê min teşkan Emrê min reşkan Mala min şewtan te. Her te zobir kir Dilem birin kir Çavem girê kir te. Spas, gelek Spasiya xwe spas. dibêjî Îbo qurban gelek spas Ez bo gelekî kêfxweş im mamoste bi rastî ez gelekî Wallah ne kêfxweş wek im min ez ez jî dengê te kêfxweş dikim. im bi rastî belê. Bi rastî He. mero di kî dekê gi dengê danî ji botan tê mero zani pê stranek şoreşgerî ye. Belê rast e bes ev Yanî ev rengê ha staylê belê ha rengekî evînî bû belê em rast e belê belê rast belê. e gelek spas Sax bi ji Rebî bo qurban gelek spas. ji bo dengê te ji Sax bi bo Rebî. wan awazên xweş. Bi rastî tiştekî xweş e mero bi xwe bi xwe awazê xwe çê bike. Bêtir mero wek dibêje mero mirtah e. Wela î bo qurban yanî ji bo meselê yanî em bêjin mijarê hunermend yan jî kar xebatê hunerê yanî bi rastî karekî pîroz e di nav civakê de. Belê rast. Wexta em dibê hozan yan jî huner yan jî karê hunerê mere bike bi rastî ew heqîqet e yanî em tê di jiyan dikin. Dibe bargiranî ji însan re. Çima wexta em dibêjin huner yan jî însanê hozan dengbêj pîroz e di nav civakê de li gorî parastina erf û adat û exlaqê civakê gerek bêtirî xwe civak li dengê hunermend, li hestê hunermend, li sekna hunermend temaşe dike. Belê belê. Yani hunermend wê çaxê wê derê wexta nav derdikeve îca bi rastî dibe barekî giran. Milet jî cem xwe diqeyimîne mamoste Danîş Botan. Baş e em ê herin hinek komenta jî bixwînin ji xwe Belê. Bernameya me weşana zindî. Belê. Silavê min ji kesê ku ana li me temaşe û guhdarî dike. Silavê min ji we tevar e Cîhan Xelîl. Îsa Ebû Elî ser sera û ser çava, Cîhan Xelîl Firyal Şêx, Nîroz Hesen, Êvar Baş, Van Mihemed, Nasir Îbrahîm, Yasîn, Yasîn Mesel Xêr, Şeva te jî xweş Van Mihemed, ser sera û ser çava, Şe'lan Îbrahîm, Allah yes'ed mesakum û yidîl mil mehebbê, Nîroz Hesen, Sot Hilo gelek spas, ser sera û ser çava, Helbestvanê hêja û delal Ekrem Omerî, Fennan El Mehbûb, Îbo Can tehiyatî leke we li dayfik, gelek spas. Helbestvanê hêja û delal Ekrem Omerî, Hebîba Hiso, Sersera û Serçava Îsmaîl Ebû Yûsif, Cûdî Xorşîd, Slavê Miştere Şêrmak, Hecî bi Tewfîq Îbocan gelek spas, Yasîn Yasîn Nîroz, Şivan, Şêxmûs Omerî, Sersera û Serçava Yasîn, Emran Mîrza, Muzîkjenê delal gelek spas. Mesa el xêr lekum cemî'en we li kadir el emel we mamoste Ehmed Bavê Alan û hunermend Îmad Xelef û Îbo Can we li dayf el ex Danîş Botan اشتغلنا كتير مع بعض 2007 كوما بوتان عمران ميرزا. Belê rast. Slavê Miştere. Gelekî bi xêr. Ehmed Reşîd, Fayez Elî bavê Mihemed, ser sera û ser çava, Mesel Werd û Yasmîn bavê Mihemed ser çava, Diya Arzîf Hisên ser sera û ser çava, Ciwan Saroxan, Cano Elî, Silav û Rêz, Hunermendê hêja û delal, Îmad Xelef bavê Rogeş ew ji ana li me temaşe dike û guhdarî dike, Silavê Miştere û silavê me û hunermend Danîş Botan Gelekî spas. bo te û hemû malbatê jî. Sersera û serçava Fayez Elî, Diya Rodî, Êvar baş baş sersera û serçava Birakê min î delal Civan Reşko, Silavê Miştere, Amir Mihemed Îbrahîm, Hunermend Îmad Xelef, Tehîye Teyîbe lid-deyf wel-fenan er-raqî Danîş Botan wel-ex Îbo Can wel-azif Elî Can gelek spas. Em ê li vê dekê hinek komêntê xwe bisekinînin. Bi rastî em naxwazin heqê her kesî winda bikin, kesê ji me re komênta dişînin, bi rastî gelek in jî. Lê hema tiştêk em karibin jî em ê em ê wan komênta bixwînin û silavê min ji we re ser sera û ser çava. Hunermend Danîş Botan em vegeriyan sehbeta te, belê em em ji sehbeta te têr nabin jî. Em ê hinekî ji xwe re Pirsa bikin, em ê biaxivin. Hunermend Danîş em hinekî behsa destpêka we huner û muzîkê bikin çawa bû? Yanî bi rastî ji xwe. Yanî beriya em bêjin 50 sal berê yan jî 100 sal berê yan jî beriya dîrokê em karin beriya zayînê wexta ku me re li bi taybet li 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 Kurdistanê giştî dinirxîne em bêjin nebêjin gelek zilm û û desthilatdarî di aliyê hem hem di aliyê em bêjin huner yan jî em bêjin dengbêjê Kurdistanî yan jî em bêjin ax û welatê Kurdistanê û îro heqîqetek li ber rojeva dinyayê giştî ye. Her kes çavê wan li Kurdistanê ye û li çanda Kurdistanê ye. Mixabin gelek kesayetin wek mijarê tirka û ereba û gelek pêkhatin Erf û adatê kurda yan jî hunera kurda ji xwe re biriniye. Belê rast e. Ê di wir de di dema ez dikarim bêm zaroktiya xwe di sefê şeşa em çûn telaye çûn telaye wê çaxê medrese bû û di sefê niha de jî yanî emrê min teqrîben em bêjin yanî 17 sal 18 salî bû sefê niha de jî dikari bêjî di 88 de yanî ji beriya 88 min fermiyeta muzîkê ji xwe beriya 88 Te dî me çûn telayê me dibistana jî stran digot. Belê belê. Ê mamoste digot. Ew nerîna wa wê çaxê çawa bû? Wê çaxê yanî dengê min wilo Ew qesî asê bûn wê çaxê tune bû. Taban wexta ku em dibistana me bi erebî distrane me nikarîbû. Got dengê te xweş e wê demê jî. Ez karim bêjim li hunera resen yanî li hunera dengbêjî kurdewarî li belkî rojhilatî hunermendê qedirbilind min li Hesen Zîrek guhdar dikir. Hesen Zîrek. Wê çaxê di dema xwe de ji xwe ana min ê ji te bipirsiya min ê bigota di dema xwe di wê çaxê te dît wilo dema wexta di wê deme yanî di wê mijarê em bêjin beriya 88 88 88 bû. Yanî êgo bi taybet li ser hunera resen û li ser erf û adat û teqalîdê Kurdistanî man, me bêtirî xwe li hunermendê Rojhilat guhdar dikir. Çima şal û şapên wan, cil û bergên wan a, axaftinê wê, stranên wan a. Yanî dema ku mere li Hesen Zîrek guhdar dike tam qirikê Kurdistanî yan jî çanda Kurdistanî dihat bîra min bi rastî. Car carna me pirs ji bavê xwe jî dikirim goya bo mesela çima yanî Kurdistan got lawkê min mesela Kurdistan te dî me anî ser ziman yanî Kurdistan bindest e Kurdistan her kes dixwaze miletê wê na qir bike çanda wê qir bike zimanê wê hunera wê na di wir de ez hebkî lîkolîn bûm. Ez li ser hunerê jî hebikî bixebitim. Bi rastî di di 88 di dawiya 88 de helbestvanek Zikrî ê Xêrê bi ana ez bawer im li Başûrê Kurdistanê silav û rêzê me ew jî rewşenbîrek bû. Ez wî nas sefa niha bi hevdu re bûn. Rewşenbîr bû Mihemed Beşîr silavê û rêzê me jê re. Helbestek Kurdistanî da min di wê çaxê de. Min lê nerî, min got ka em hewl bidin em ji xwe re stranekê ser Kurdistanê çêkin. Stranekê li ser ku ê mixabin yanî te dît ew desthilatdariya ku li ser serê Kurda û ew rejîma şîfonî ku li ser serê me heta di dibistanê me de yanî gotina Kurdî yan jî zimanê Kurdî qedexe bû yanî nedihişt ku derfetê xwe. Belê baş mamoste. Em ê bên ser. Em ê bên em ê wa jî em ser wa jî biaxivin. Yanî tu dibêje ji xwe dest pirsa min jî hebû. Belê. Te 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 ser pirsa min qevast. Ne yanî em milkê guhdar dikin. Yan jî mesela. Yanî min ê min ê cem xwe bipirsiya te pirsa min te bersiva pirsa min bê ku ez bipirsim. Ne mişkil. Te bersiva wê da. Yanî tu dibêje wê çaxê di dema te de bandora Hesen Zîrek Dengî wî û mozîka wî. Belê, li vê derê jî em heqê şehîd Mizgîn û em bi minnet in beran. Baş e, em em herin stranekê din jî ji we guhdarî bikin. Ê ka ma em tu bajara min bû ez tem. Dema wê nehatiye. Hîn dema wê nehatiye. Temam, e temam. Stranek vê taliyê li ser şoreşê ev gotin silav û rêzê min jê re Ednan Îbrahîm te dît. Bavê Şadî. Erê Ednan Îbrahîm bavê Rinda, bavê Rindê, bavê Rindê qisûrê ba ew jî rewşenbîrekî xwedî ked e û înşallah Efrîn jî û Serê Kaniyê jî û Kurdistan heme bi geş bibe. Îca dema ku û koçberî dema ku Serê Kaniyê me me awaz dayê me ez ê vê stranê diyarî taybet Radya Bûyer û xelkê Serê Kaniyê bikim. Yanî gotinê Mamoste Ednan Îbrahîm e, bavê Rindê, awaz ê min in. Hîcaz meqamê Hîcaz bû, temam. Şewq û şemala çavaye. Şewq û şemala çavaye Bax û gulşena dilaye Hilma bihişta xwe daye Her maşoqa aşiqaye Şewq û şemala çavaye Bax û gulşena dilaye Hilma bihişta xwe daye Her maşoqa aşiqaye Dildara xatem heyrana bejna tem Her hemel dora tem nezlim bezatem Dildara xatem heyrana bejna tem Her hemel dora tem nezlim bezatem Xibşa her do kevanaye Husn û cemala dunyaye Paytexta hemû wextaye Bedewî li her deraye Xibşa her do kevanaye Husn û cemala dunyaye Paytexta hemû wextaye Bedewî li her deraye Jer û destare temme Av û simbile temme Her hemel dora temme Nezlim bezateme Jer û destare temme Av û simbile temme Her hemel dora temme Nezlim bezateme Her hemel dora temme Nezlim bezateme Qurban gelek spas îbo Surê nenarin hebikî vê ser bêjî em ketin bi rastî jî dinya jî Selamet be inşallah selamet dengê te çawa bi xweş. Heyran sax be Rabbî heyran gelek spas dikim îbo xwe. Tu dibêje ev stran te ji bo Serê kaniyê Serê kaniyê av av jer û destarê te me waş û kanî te dît serê kaniyê av û simbê kanî serê kaniyê İnşallah serê kaniyê İnşallah serê kaniyê û Efrîn û em bêjin Rojava jî bi ser bikeve û Kurdistan giştî bi ser bikeve inşallah. Em ê herin hinek komêntê xwe jî bixwînin ka bê çi komêntê nû ji me re hatine. Kewser Sersera û Serçava Kewser Reşîd Serçava Hesen Fêsel, Hemîd Hesekê, Rojava gelek spas, êvar baş. Sozdar Bozo meselxêr, êvara te jî baş be, ser sera û ser çava. Gandî Sîno meselxêr, Ebdselam Keleş, êvar baş, ser çava Hemîd Hesekê, Bavê Tixobî, Silav û rêz, Ciwan Saroxan, Îbo û Danî Şilgalî gelek spas. Guhdar. Guhdar Hendî Tehiyye lek Tehiyye leke Fenan Danîş Botan Hesen Fêsal Minewerîn Xewalî Heyfa Hesen Êvar Baş Hemîd Hesekê Ciwan Hûrê Salih Merro Serçava Elî Polat Fadî Şêxê Meselxêr Emmî Lxalî Elî Şoreş Hemdîn Selam Silav û rêz Meselxêr Selam lî dayfek her bijî min Dêrîk. Silav ji erda Qamişlo hetanî erda Dêrikê jî. Hemîd Hesekê, Ehmed Bavê Alan ser sera û ser çava, Firat Hiso ser çava, Berzanî Ebdulqadir Silêman ser çava, Berzaniyê Delal, Elî Şoreş, Hemîd Her bijî heval Danîş. Faiz Elî selam xas li ex Ehmed bavê Alan gelek spas Faiz Elî bavê Mihemed Şivan bavê Şiyar Minewerîn Yasîn Hunermend Yasîn Botan Kul التحية والتقدير لكم ولضيفكم الكريم Danîş Botan gelek spas Ehmed Hiso Şev Baş Yasîn Botan Bûyer Sîbaq بالبرنامج الرائعة أتمنى لكم التوفيق والنجاح Kul tehiye we teqdîr. Gelek spas. Helos Hemûd serçava ehle û exle mamoste Danîş her bijî ji te re. Gelek spas. Dest xweş be. Em ê li vê dekê hinekî komêntê xwe bisekinînin û em car divedigerin Dîsa sohbeta. silav rêzê me ji kesê got telîqatê we. Gelek spas, gelek spas hunermend Danîş Botan. Gelek spas. Em herin stranekê dî jî ji te guhdarî bikin. Wa tatî nav em bi hev re. Em em dixwazin bêtir strana hunermend Danîş Botan. Îqa bera beledî be. Temam. Çavên te ne çavên min e, Di dilê min de helîne. Ronahiyan wan çavên te, Kezeba min dişewtîne. Çavên te ne çavên min e, Di dilê min de helîne. Ronahiyan wan çavên te kezeba min dişewtîne. Allah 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 hunermendan îşo. Her hebin. Silav û rêz ser serên qurbanan. Ji dilê min Îmad. Çava çavan hezar carê Mîna barane dibarê Dilşewitê weka girê Kezeb ji min anên xwarê Çava çavan hezar carê Mîna baranê dibarê Dilşewitê weka girê Kezeb ji min anên xwarê Destê min di destê te da Ez bûm aşiqê firinda Ser te ra tu min kes nedî Ne li bajara ne li gunda Destê min di destê te da Ez bûm aşiqê firinda Ser te ra tu min kes nedî Ne li bajara ne li gunda. Spas, gelek spas hunermend Danîş Botan. Em dikarin hinekî li ser vê stranê biaxivin? Wala ev stran ev bi xwe silav û rêzê me jêr a Mem Guloyê, Memo Guloyê. Ev ji xwe ez û wîna heval in yanî gelek te dît me hinek stranên me nî dirêzê. Carna em sohbetê hunermendê me nî dervî welat jî em dikin. Yanî carekê min got ew bi min riştexilî bi rastî. Goya got Daniş wallah nego mica min got çi ye mamoste Memo? Heqî te stranê min xweş dike. Got qurban te vê stranê bêjî got temam soz ez ê bêjim yanî. Bi rastî gelekî kêfa wî hat te dît gelek heta Sîpanê silav û rêzê me jê re Sîpanê Xelatê û hunermendê navdar yanî em me sohbet me nan û avê hev xwarî Xwe tiştekî çawa yê Xelîl Xemgîn, Şemdîn em bêjin, Diyar Dêrsim Gelek hunermendê navdar di li Kurdistanê di me nan û avê hevxwarî û heta têkiliyên me jî em hev dor in. Ew ew têkiliya di nav neqeba we de telefonata hûn diştexilin bi rastî gelek hin yanî gelek jê diwestin ji va tişta. Belê. Ema tişkî wilo xweş hebe riya telefona hevalê te ji derve hebe. Yanî ne şert hûn civatê ser elektronî hûn civatê elektronî bi hev re bikin tiştekî gelekî baş ew qeysî mero pêş jî dikeve. Em Ez dixwazim vê ji te bipirsim hunermend Danîş Botan. Em hinekî behsa te û muzîkê û awaza bikin. Tu çawa awazê xwe çêdikî? Yanî bi rastî gelek kesayet ji min re dibêjin dibê ya ma mamoste Danîş. Ji xwe tu li te amûrêyan jî naxe. Amûr yanî ne ku mesele amûr yanî awaz huner ji ku derê derdikeve îbo? Ji damarê însan derdikeve. Huner hest e. Wexta me re dibe huner hest e çawa meselen huner afirandin e. Belê. Di not û siya di not û di duwa de jî ji xwe ez dema ku di koma botan de bûm jî yanî wek hevala jî wek rêxistin wana me şandin perwerdakê hem di milê solfêj de hem di milê akademî. Qederê zikrî wê ê xêrê be. Zaza hebû, belkî hûn nas dikin, yanî hunermendekî bi navdar bû di meselê akademiya, yanî qederê sê meha me perwerda meqamata min bir. Yanî di hem di aliyê meqamata de yanî ez weko dibêji ez temam yanî meselê ecem, kurd, hîcaz, hîcazkar, Yanî em em dibê çi hunermend Danîş Botan. Û di aliyê ritim de jî belê, kere, belê. Em dibê çi em dibê yanî ew kesê ku awaza çê dike Kesin hene di Yani hewceyê divê li amûreyekê xîne. Na na ne Û êm em yani em tiştekî de dibînin. Hest e belê. Yani ji damarê insan derdikeve madam esas huner belkî beriya ana dengbêjî bû. Ebdalê Zeynikê ma ne meselê akademî çawa ew dengbêjî sê roj û sê şeva di dû hevdû de û gelek Ebdal meselen Gelek Tehsîn Taha, Arfê Cizrawî em bêjin, Eyşe Şan, gelek hunermendê dengbêjê Kurdistanê hebûn. Ne meselê em bêjin yanî çawa afirandin ji damarê însan tê ser çand. Ê di aliyê ritim de jî ez temam im. Yanî aliyê êqa erbane, dahol bi, Yanî hew tenê bes ser ritimê tu tu tiştekî dibêjî? Li ser meqamata divê tu meqamata tu nizanibi mişkilê. Xwe te perwerda solfêcê jî stendiye. Solfêc meselê meqamata ecem bi, kurd bi, hîcaz bi, me re tu ji hev dernexi tu nikar tê. Belê belê. Ji wê di not û yanî ew perwerda got me sê meha yanî yanî bandora li min kir bi rastî. Belê tiştekî ne hindik yanî sê meha di perwerdakê bistînî. Hunerê em biafirînin. Sê meha ne hindik di perwerdakê bistînî û tu tê zîrek dernekeve. Em ê herin hinek komêntê xwe jî bixwînin hunermendanî ji Botan, Ciwan Saroxan, Minewerîn ya Xewalî, Ciwan Sersera û Serçavakekê Ciwan, Elî Elî Sersera û Serçava, Celan Taha Serçava. Faîz Elî, Cemîl Omer, Serçava, Agirî Zoro, Mihemed Omerî, her bijî bavê Emîn, gelek spas. Hunermend Mihemed Xalid, Mihemed Xalid êvar baş, ji te re jî Mezlûm Mihemed ehle û exle mamoste Danîş, gelek spas. Qurban gelek spas. Emîra Temo. Hunermend Danîş Botan, bi xêrê hatî Serçava. Fener Elî, Mesel xêr tehîye mu'ettara lekum cemî'en Dayfukum el-kerîm zeker ennehu yesme eganî soranîyê min Rojhilat Kurdistan. Îza fî îza fî mecal mumkin nisme egnîyê min eganî Zîrek Hesen Zîrek. Ji xwe derfet hebe jî em ê em dikarin bêjin Ebbas Hesen. Ebas Hesan, Lekum kul şikr we teqdîr. Meha Yûsif, Spas bo te. Serçava Dilovan Îbrahîm, Êvar baş. Dilşad Elî, Bavê Zelal Sersera û Serçava, Silavê min jî ji te re. Smaîl Ebû Yûsif, Selamî leke exû Îbo can. Welî dayfek min Almanya, Sersera û Serçava. Yasîn Ebû Umar, Hêlîn Yadê. Serçava bavê Hozan gelek spas Şêrîn El Murra Mesel xêr. Silavê min ji we teva re Mihemed Xalid. Elîcan Melik El Ezif gelek spas. Ji xwe em dîsa bi xêrhatina hunermendê xwe dikin û bi xêrhatina we teva dikin kesê ji me re Em jî silavê xwe ji dil û can ji war dişînin. Komênta û silavê xwe dişînin û Gurzê gula ji me re dişînin. Hunermend Danîş Botan kam her stranekê dijî? Em strana Şehîd Elî ser şehîdê me nî Rojavayê bi minnet em bejna xwe li beramberî pakrewanên azadî. Yanî ew çi em dirin kija bernameyê helbet em stranekê ser şehîda dibêjin. Belê te hazir e qurban. Tu kedkare kede bo tu xemxwe rexere bo tu qase dejêne bo tu pakre wan elê bo tu pakre wan elê bo agire dil sar nabe rêya me şeqot nabe buhar be baran nabe navê te ji bîr nabe navê te ji bîr nabe agirê dil sar nabe rêya me şeqot nabe buhar be baran nabe navê we ji bîr nabe navê we ji bîr nabe. Rêhevalê felatê bargira nê xebatê mom û çiraya şevê bo têra rohilatê bo têra rohilatê bo têra rohilatê tu kedkarê kedê bo tu xemxwe rêxerê bo tu qasidê jînê bo tu pakre wan elî bo tu pakre wan elî bo agirê dil sar nabe rêya me şeqot nabe buhar be baran nabe navê te ji bîr nabe navê te ji bîr nabe agirê dil sar nabe rêya me şeqot nabe buhar be baran nabe navê te ji bîr nabe navê te ji bîr nabe. Gelek spas, Gelek deng spas, sax îbo qurban. be, Sax deng Rabbî binê qurban. be. Gelek spas dikim. Em te gelekî diwestînin. Na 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 Xwe bide. reheta xwe bistîn. Em Karê hinekî me behsa vê stranê jî Ev bikin, stran ser ji biaxivin. xwe dîsa silav û rêzê me jêr e. Mamoste Ednan Îbrahîm gotinî wî nay, Awaz Danîş Botan li ser Şehîd Elî min A çêkiriye. gelek spas. Hêviya serkeftinê Gelek hunermend spas Danîş qurban. Botan. Em ê herin hinek komênta bixwînin û ez vedigerim pirsa xwe li cem te. Tamam mişkile tune ye. Reheta Şêrîn xwe bistîn. Elmura, Mesel xêr, Cîhan Xelîl. Bavê Hozan ser sera û ser çava Mihemed Xalid Mîr Elî can gelek spas. Mezlûm Mihemed min Frensa dest xoş her bijî mamoste dest xoş Gandî Mihemed sewt ra gelek spas kesê ku li me guhdarî dikin me temaşe dikin silavê min ji wan kesê ku û waro pelê ku me weşana weşana xwe bi war ve par ve kir. Silavê min ji we re, ji wan hemû rûpela re. Hunermend Danîş Botan em hinekî behsa awazê te bikin. Danîş Botan gelek awazê te bûne stran. Belê. Em hinekî nas bikin. Kê gotine tu wa bi nav bike kesê gotên bîra te? Wele. Gelek hunermendê me nî kevin jî û ê nih jî yanî gotine. Ji xwe qederê yanî wek Danîş Botan belkî îhtîmal ez nabêjim yanî 400 heta 450 berhemê me hene yanî hem me dayî koma û hem hunermenda û hem ji kesayeta me re yanî. Piranî hunermend te danî kesî hunermenda? Yanî yek ji wa silav û rêzê me jê re Nisrîn Botan. Nisrîn Botan silavê me jê re. Ji xwe Koma Botan ew komekî cuda ye bi taybet gelek gelek stran min danî Koma Botan. Koma Botan de yanî çend endam bûn? Welahi yanî car carna dibi deh, 15, carna çûn heyî, veger heyî hinek endam Ew jî kes kesî di nav wa de. Yanî li gorî rojevê ê ku kem di nav wa de mayî yanî silav û rêzê me ji Yasîn re û Nisrîn e. Ez im û gelek hevalên me nî pîroz e yanî. Kesî ji bilî te awaz çê dikirin di nava komê de? Erê zikrê xêrê bi mamoste heval Kazim bavê Ferîd ew hebû silav û rêzê me jê re ji vê derê ji heta başûrê Kurdistanê Sarim ana li Qamişlo jiyan dike. Wî jî awaz çê dikirin zikrê xêr gelek hunermend Kesî gotin çê dikirin di nava komê de? Erê erê ge hebûn yani beriya min jî hebûn yanî. Bes yanî bêtirê xwe me dayî koma Şehîd Sakîne me dayî, koma Şehîd Zelal Ciwan di navenda Mihemed Şêxo me dayî, rehmetiyê Şehîd Îdrîs bavê Rewa ew jî em stran min danê dê gotiyê. Ez komeke kome Başûrê Kurdistanê li aliyê Qendîl Mexmûr bajarê Mexmûr ez li helbetê we bihîstî min dayî wana jî. Mamoste Gulşîn silav û rêzê me jê re hene hunermendek jin e ew jî çend stran min danê de Bêrîvan Botan min danê de ez bawer im gelek yanî ez gelek xweş nayên bîra min. Danîşê Delal projeyên wek Danîş Botan Belê. Projeyên te dema pêş Beriya ana çi hene? Belê. Yanî beriya ana bêhna şehîda min derxistibû belkî strana bêhna şehîda her kes lê guhdar kir hinika heval dîtin hevalên me dervî welat hundirê welat dîtin. Li ser 39 hevalan çêkiribû me ew temam kir. Ana silav û rêzê me ji mamoste Delîl Mêrsaz re û bêkesdarî ana projeya ku wan ahî hunermendê Qamişlo top dike. Berhemek taybet li ser ser Qamişloyê, bajarê Qamişloyê em jî cihê xwe di nav de digirin. Projeyek xweş e û Ji çend hunermenda tê? Ji çend kesan? Xwedê hejmar ne mihedede yanî. Me got yanî em hêvî ne yanî çiqas Yekîtiya Hunermenda li vî tiştî xwedî derket derneket ez nizanim ez ne di wê ferqê de me. Lê gerek hunermendê Qamişlo giştî gerek tevlî vê projeyê bibana. Yê ber ku ser bajarê Evînê, bajarê Berxwedêr, bajarê Qamişlo, bajarê Şehîdayî. Yanî wek erkê hunermend gerek hemû hunermendê Qamişlo jî tevlî bibin. Cihê xwe tê dibigirtana. Tê dibigirtana. Carekê çûm wela hejmar kêm bû yanî bi rastî ez mam makmay mam. Yanî qederê deh hunermend. Ê ev tişta ji wan nayê xwestin hunermendanî ji bo tan ku elmetî hunermenda bikin, ji war bêjin, wa bicivînin, civîna ji war çêkin. Ê bo qurban ne eşter mişter got yanî yekî wek yekîtiya hunermenda Çiqasî li hunermenda xwedî derket, Yanî bêtir tu dibêjî ev tişta bêtir ji yekîtiya hunermenda tê xwestin. Meselen e hunermendê Qamişlo yanî hîn mecal heye yanî hîn di tu şê wek got dibêjî prova yekem di duyem sêyem û stran cemaî yanî em wek hunermend gava ku Îbo û Danîş û mamoste Îmad Xelaf yan jî Amir Remo silav û rêzê me kesên hunermendê birêz li Qamişlo gava ku xwedî li welatê xwe derke projeya xweş bû. Belê belê. Yanî te dît strana ev welat ez bawer bûm cihê xwe tê digirtin ew e. Yanî tiştekî xweş bû. Ev welat me re hunermend hestê civakê yî. Milet li hunermenda guhdar dike. Belê ew çi qeysî hunermend tê difir bûn jî ew qeysî deng da. Belê yanî yanî ruhekî cuda ye. Baş e hunermend Danîş Botan gelek spas gelek spas ji bo hatina te. Ka ana gerek ez te stranekê bi hev re bêjim. Yala. Strana tu bajara min bû. Ser serê min ser çavê em. Ez gelekî kêfxweş im ez te ana. Na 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 bilekis ez kêfxweş im bi rastî ez hatim wek got dibêjim cara duyem ez we spas dikim wek keda pîroz. Xwedê hunermendanî ji bo te em çi qeysî te bînin em çi qeysî te bînin bernamaya bi te re çêkin em ew qeysî têr nabin yanî ji civatê te henekê te û kenê te û stranê te jî gelek spas em herin strana Tu bajara min bû. Tu bajara min bû bê te Hema yekser. Welat. Bê mozîk jî. Dil şikestî. Kerem kir. welatim Dil şikestê mayê bê te yara xunavim Wek xwe bi xwe mave hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Tu bajara min bû bê te ez bê welat im. Dil şikestî mayî bê te yara xunavim Wek xwe bi xwe mave hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Hay Daniş Botan, hay. Qurbanî bo, spas dikim. Hay bijî. Birîn birîndarim sibe nabe her şevreş. Dilê min dabû êş dibêjin wekî dengbêj. Kî min dibîne dibêjin wekî dewrêş. Ax ji derdê we ez dil perîşan im. Birîn birîndarim sibe nabe her şevreş. Dilê min dabû êş dibêjin wekî dengbêj. Kî min dibînî tu bûyî wekî dewrêş. Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Wey te her hebe îbo, te her hebe te. Yani herê. Hay gelek spas. Wan gelek spas. Ev jî strana Sîpanê xela me got yanî me ane me Rastî ez gelekî kêfxweş im. Spasiya te dikim te ev derfet da me Na ya dor stran. Min Baş e here gelek spas gelek spas. Ez bi qey gelekî xweş bû gelek spas. Em ê her hinek komêntê xwe jî bixwînin û ez vedigerim dîsa cem hunermendê xwenî delal û hêja hunermend Danîş Botan. Gandî Mihemed Sotra dest xweş gelek spas Îsa Munîr El Mihemed Bêrîvan Kîkî ser sera û ser çava Bêkes Botanî ser sera û ser çava Bavê Bêkar Helbestvanê hêja û delal Bêkes Botanî Mesel xêr êvara te jî bi xêr bi ser sera û ser çava. Ebû Xelîl Silîpa Yes'ed mesakum min Libnan leke we li dayfuk el kerîm Mamoste Danîş Botan gelek spas Semîra Îbrahîm mesel xêr serçava Maşallah Osman êvar baş bi xêr bin delal no gelek spas. Merwa Mihemed, Sersera û Serçava Yasîn Ebû Emer, Silav û rêz min Silav û rêzê min ji bo te hunermend Danîş Botan Elî Şoreş Hemdîn Neşkur lekum we li dayfukum Danîş Botan Sersera Heysem Mihemed Serçava çi kesê li me guhdar û temaşe dike spas Em herin stranekê dijî. Wala cav stran folklor ez bawer im. Folklor em em hev em bi hev re ha îvo hunermend Ez dixwazim ez dixwazim dengê te Na na ez kêfxweş im dengê te bibînim. Ew stranek digavî ba ji xwe silav û rêzê me ji miletê Dêrikê û Koçerata û herema Cezîrê Bota çi dare ez bawer im her kesî na. Ha Îmad? Çi dare ji dara Em bi hev re bêjin Îmad tu jî pişt kontrol keda te heye ha ser serê min Îmad qurban. Gelek spas, gelek spas. Ez dixwazim tena xwe mamoste, tu tena xwe. Çi dare ji dare hewre ka tirajê qurban tu dilê min tu çavê min. Ez ê jî te re alîkar bibim. Na na xweş e ha. Hay, hay. Çi dare ji dara hewreyê. Leylo Leyla me lele çi dare ji dara hewreyê. Tew tew mala me lele hosta bîniş qamiş lavoy. Leyla me. Lê lê hosta bîne ji rojava. Ey tew tew. Mala min lê lê çêkin textê vê qîzeyê. Leylo Leyla min lê lê çêkin textê vê qîzeyê. Ay tew tew. Herê. Hay hay. Evet. Bavê Alan tu dilê min û bavê Alan silav û rêzê me ji te re bavê Alan dilê. Çi dare ji dara guzeyê. Ay Leylo Leyla min lê çi dare ji dara guzeyê. Ey tew tew. Mala min lê hosta bîne ji Efrînê ye. Ey Leylo Leyla. La min lê hosta bîne ji Dêrikê ye. Ey tew tew. Mala min lê çêkin textê vê bûkê ye. Ey Leylo Leyla. La min lê çêkin textê vê bûkê ye. Ey tew tew. Mala min Her yey barê. Leyla Leyla min Ay çi dare ji dara hewrê. Tew tew mala min lê lê hosta bîne ji rojavay. Tew tew mala min. Lê lê hosta bîne ji rojavay. Tew tew emrê min. Te her hebin. Gelek spas, Qurban, gelek spas, ser serê min îro delal. Botan. Em herin hinek komêntê xwe jî bixwînin û ez dîsa vedigerim cem hunermendê hêja û delal Danîş Botan. Bi rastî îro te şeva me rohnî kir. Dilê min Gelek çavê spas. min em di xizmeta civata spas. xwe de ne û di ragihandinê xwe de ne û Heysem karên pîroz. Mihemed Belê. ya Husên Sersera û Serçava Newroz Silav û Rêz Elî Şoreş Hemdîn Neşkur her bijî gelek spas. Bavê Reşo Tehiye Ebn El Em Danîş gelek spas. Qurban gelek xêr. Bavê Reşo Tehiyatî lekum Hunermenda hêja û delal Nesrîn Botan Silavê min bo te Elî Şoreş Hemdîn Zekeriya Efrîn Silav û Rêz Şiyar Ehmed Bavê Bavê Reşo Eşîret Şikaka Fexûre Bik Eşq Kurdistan Ibn El Em Danîş Gelek spas Elî Şoreş Elif Tehiyê Heval Danîş Min Dêrîk Şehîd Xebat gelek spas Amos Xelîl Her Bijî Emî Danîş Ocalan Taha Rihê min Îbo gelek spas Îbo El Xalî Ente û Heval Danîş Xenî ma bad ji xwe ma me bi hev dûr stira Derfetek gelekî xweş bû ji bo min bi hunermend Danîş Botan re stira Ocalan Taha Hebîb El Qelb Elûş Bawer Can Her Bijî Hêjano Elî Elî Serçava Em ê hinekî li vir komêntê xwe bisekinînin û em vedigirin cem hunermend Danîş Botan. Belê. Kam herin tê çi stranê ji bo me bêje? Wala ev ê ê populerî ê dawî ne dibawerim. Aha. Tiştekî tiştekî wilo Erê herekî yanî ez stranê dawî û ya em jî bernameyê. Xwe stranik mayî û ez ê pirskê ji te bikim vedigerin îca ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te. Îca wilo em mewalekê herênê ez ji bo ku te dît stran. Ji xwe tu bixwaze ez ê yanî pirsa xwe bikim. Hunermend Danîş Botan ez ê vê pirsê jî bikim ji xwe wek stran bi dawî jî bûne. Yanî li gor tiştêk te li cem xwe Min li cem xwe wilo eyar kirin, kêfa wê em karin strana ji we re bêjin. Ji xwe stranê te hebin em karin ana bêjin em ê pirsa xwe bikin. Belê. Hunermend Danîş Botan wek nerîna te di piraniyên stranê ku niha çê dibin û tên gotin ji aliyê awaza û deng çi nerîna te ser wa heyî? Yanî bi rastî ê bo qurban yanî Em dikarin nerîna xwe bêjin. Em tim û daîm dibêjin yanî ana stranên me nî kevin dengbê dengbêjên me nî kevin em bêjin nebêjin rihê wa xweştir ji ana. Ev rastîk me ye. Çima? Ji ber ku bi rastî jî ew qurika kurdewarî bi kar tanîn. Ya awaz in bê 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 yanî mînak em bêjin ser hunermendê nemir qedirbilind Mihemed Şêxo. Ey Mihemed Şêxo ew bisqa xwe bû ne? Ew bisqa xwe kir yanî çi dengek sade, xweş, ket dilê her kesî di malbatek we meselen Kurdistanî bi zarok bi kar bi kal bi pîr bi ket dilê wana di. Û her wiha û gelek te dî me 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 mînaka Hesen Zîrek jî anî. Belê, belê. Û stranên me nî hurmeta birêz û bi minnet em bejna xwe li beramberî pakrewanên azadiyê Şehîd Mizgîn, heger Şehîd Sefqan be, heger Şehîd Hogir be, heger Şehîd Serhed be. Yanî tiştên sade. Ez nabêjim di vê şoreşa pîroz div 14 sal berxwedan tekoşîn berdewam heta roja îro jî berhemên pîroz derdikevin. Ez nayê bê manê wela yanî ana berhemên ne xweş in yan jî dengê na bilekis dengê herî xweş hene ana bawer bik ciwan in di rojava de hene dengin felaket in yanî heta di warê dengbêjî de bi rastî ez nikarim bêjim di warê dengbêjî Çima xwe nadin xuyakirin mamoste? Hene berhemên pîroz derketine na hunergeha welat gelek stranên xweşik û bedew derxistinin û ket asta dinyayê de yanî bela bû li şaxê xwe bela kir. Lê ema em çi difikirin dîsa em ne di xwezaya xwe de ne di urf û adat ew çanda ku em lê em resen em li ser rabûne em difikirin. Ana bêtirî me bi rastî jî ev heqîqeta me hemayî yanî wek kesayetên hunermend bêtirî me teknîk li pêş. Teknîk li pêş. Dengê Danîş nexweş di aliyê teknîk dikare dengê Danîş bike. Belê. Dengê Danîş nexweş di aliyê dikeve stîdyo di yan jî meselê be kar dengê Danîş bixeyrîn xweş bike. Lê ema mixabin gava ku derdikevin ser sehnê Deng cuda dibe. Yanî wexta ku em derdikevin tê di warê stîdyo de cudayî kar xebatê wina cudayî. Wexta ku tu derdikevin ser sahnê tu biku neke îxtîlaf dibe ne. Ha di wir di warê teknîk de. Baş e hunermend Danîş Botan ji xwe dema me jî hindik mayî. Bi rastî em sehbetatê têr nebûn. Welleh Gelek ma em spas jî Danîşê bi rastî delal. tiştê ser me qurban Danîşê hêja. belê spas dikim. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim. Û ez vedigerim cem te gotina te yî dawî û stranê dawî. Îbo tu nafilite. Ez te hunermend em karekî wilo weke hunerî wilo dûr bêjin xweş e destpêkê de û belê dîsa bi rastî ji dil û can ez ev derfetê ku we da Danîş Botan bi taybet hunergeha bûyer. Bi rastî cihê rêz û hurmetê yî û bi taybet rêvebiriya wê va ana li cem me yî dilê dengê min dire Ehmed bavê Alan têm çavî wî qurban û her kes bi rastî jî cihê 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 rêz û hurmetê ji bo min û banga min em werin ji bo hunermenda û ew kesên xebatkarê çandê dike bar giran e. Em di hundirê şoreşekê jiyan dikin. Bi rastî heta roja îro dona pêr jî şehîdê me çêbûn, şehîdê vî welatî çêbûn. Her betê helbetê ji bo azadiya me yê, ji bo azadiya me yê hunera xwe, stranê xwe em biweşînin ji miletê xwe re. Werin em destê xwe bikin yek. Kurdistanî, hunermendê Kurd, tim û daîm ez vê gotinê dibêjim, heger hunermendê Kurdistanê yek bana her çar perçê Kurdistanê û li dervî welat jî ew kesên hunermendên pîroz silav û rêzê me ji war got yek bana bawer bike ana me nê 14 Kurdistan rizgar bike. Ji ber ku bar giran êrîş li ser çanda me ye, êrîş li ser hunermendê me ye, êrîş êrîş li ser urf û adatê me ye, êrîş li ser teqalîdê me ye, êrîş li ser zimanê me ye, êrîş li ser welatê me ye. Werin em xwe bikin yek, Û em hestê xwe û wijdanê xwe û exlaqê xwe bigihînin gel hev mejîkî yek û yek gavê em li dijî desthilatdara û dijmina û xayina be. Ji bo van şîretê gelekî xweş. Gelekî spas. Baş e guhdar û bînerên delal şopînerên hêja em wisa guhiştin dawiya vê xeleka xwe. Hetanî heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de spasî ji bo her du hevkarê min hersî hevkarê min. Merwan Ehmed li ser kontrolê û Şêrîn Misewir li ser weşana zindî û Elî li ser orgê silavên bo we ana hûn û hunermend Danîş Botan li gel hev. Qisûrê nenerin ez wa bi hurmet bi minet yanî bi rêz û hurmet ji bo keda we jî bi rastî Merwan û Şêrîn. Û destkêşê orgê navê Elî. Elî Qurban tu dilê min e Elî. Ji xwe mamoste hunermendê mezin qedirbilind Îmad ew ştexalî ez têm çavê te qurban. Gelekî spas. Gelek spas. Guhdar û bînerên delal ana hûn û hunermend Danîş Botan li gel hev. Û Îbo can. Ne Danîş Botan û Îbo can. Îbo can. Em dûra ja dixdiqandin heye. Me nexe ja em aciz nekin Allah yerda aleyk. Kerem kin. Belê. Ê temaşevan laykê xwe bilind bikin ha ji bo radyoya bûyer. Qurban. Belê. Keç meyro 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 were lê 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 meyro Keç meyro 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 zeriyê mêvanê te me Keç meyro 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 were lê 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 meyro Keç meyro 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 zeriyê mêvanê te me. Keç meyro tembur lê da were lê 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 meyro Keç meyro tembur lê da zeriyê mêvanê te me Keç meyro tembur lê da were lê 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 meyro Keç meyro tembur lê da zeriyê mêvanê te me Keç meyro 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 were lê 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 meyro Keç meyro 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 zeriyê mêvanê te me. Yala îbo qurban te herê herê weyla kinê herê weyla kinê Her beyat her beyat biqulpîn beyat. Weyla kinê lê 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 mala min ê way way. Aa vere. Weyla kinê lê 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 mala min ê way way Weyla kinê lê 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 emrê min ê way way Weyla kinê lê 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 mala min ê way way Wey Her bijî bo her bijî xwe Way way Tak sorsine lê lê li ber çavê min ê way way Ay tak sorsine lê lê li ber çavê min ê way way Kinê nadim lê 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 malê dinê way way Kinê nadim lê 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 malê dinê way way Ay wel serkinê lo danîş têm kuştinê Way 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 wel serkinê lo îbo Têm kuştinê Way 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 zalim ew lê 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 û nadin min ê Way way Bav zalim e lo lo danîş nadin min ê way way Weyla kinê lê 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 mala min ê way way Weyla kinê lê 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 emrê min ê way way Weyla kinê lê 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 mala min ê way way Weyla kinê lê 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 emrê min ê way way.